Hunermendekî mezin li vê derê li Hewlêrê ye, Ciwan Haco ye. Kurd hemû ji wî hez dikin. Hunermendekî nefsbiçûk e, dilnizm e, yê xelkê ye yanî. Tu caran Ciwan Haco xwe di ser kesekî re nedîtiye. Ji ber wê yekê jî her demê dibêjim Ciwan ji ber vê dilnizmiya te xelk bêhtir ji te hez dike ji xeynî hunera te ya bilind. Li paytexta Kurdistanê li Hewlêrê Konsertek pêşkêş kir. Bi hezaran xelkê strana wî ya bi nav û deng Diyarbekir mala min e, Diyarbekir paytexta min e li wir bi Ciwan Haco re ew stran gotin. Lê temaşe bikin. Mirim bijî li vê dinyayê te diba gerem carek dina. Û gul û sosê perwa şandin bi hesra dîtna te ne dûra û diyar ke mala min a diyar veke cihê cihê bavo. Xelê min a sken û paytexta dîsa û diyar vekê mala min a diyar vekê cihê min a û cihê bavo xelê min a ew mesken û Paytexta min e ew mesken û paytexta min e. Xalî ava qurbana we bim. Em îro, em îro, em îro rica dikim, em îro li paytexta Kurdistanê ne, em li Hewlêrê ne, paytexta Kurdistan a. Êm ji min re her gundek, her bajarek Qamişlo paytext e, Mahabad paytext e, Sine paytext e, Silêmaniyê paytext e, Duhok paytext e, Dêrsim paytext e. Lê ez herdayîn bi vê dibêjim, em em heftê dekemê ji kere rica we yek rêk deqa. Em 73 melyon in kesek nikarê ma. Bi Xwedê kesek nikarê ma. Vêna zanibin em heftê. Ev ciwan Haco bû. Spas we temaşe kir temaşevanên hêja. Lê romala me ya Newrozê her wê berdewam be. Saet neh ez ê li gel we bim. Neh e ne? Ha neh. Neh heta 11 ez ê li gel we bim li gel hevkarê xwe Fuad Rehîm. Ka binê em ê çi di van du saetan de ji we re pêşkêş bikin, meraq bikin. Heta wê demê bi xatirê we û mala we ava ku hûn li Rûdawê temaşe dikin. Her şad bin.